ev gorên ku em wan dibînin her yek, mirovekî mîna me di wan de ye. Wan jî zemanekî mîna ku neha hûn dikin li televizyonê temaşe dikir. Sibehan rad bûn, rûyê xwe dişûştin, taştêya xwe dikirin, diçûn karê xwe yan mektebên xwe. Zemanekî mirovê ku ji wan hez dikirin, meşhûrên ku hicmetkarên wan bûn, malên wan, trembêlên wan, fatureyên ku diviya bidana hebûn. Wan jî demên xweyên xusûsî wekî nimûne sersal yan jî rojbûna xwe pîroz dikirin. Rojekê eynî mîna roja çêbûna wan wê roja mirina wan jî hebe. Lêbelê qetlê nafikirin. Hemî nefs wê mirê tam bikin, dûr e hûn ê li me bên vegerandin. Fezaya ku em têde ne, mezinahî û sazûmanê wê li derê sînorê fêmkirina aqilê mirov e. Di fezayê de hebûna 300 milyar galaksî tên texmîn kirin. Galaksiya rêya kadizan bi tenê yek ji vanan ye. Di hundir galaksiya rêya kadizan de nêzîkî 205 milyar stêrk hene. Ji vana yek jî roya me ye. Bi gotineke din di fezayê de ji hemî qûmên li hemî peravên dinyayê zêdetir stêrk hene û roja me ji nav qûman hew libek qûm bi tenê ye. Ev dinyaya ku em li ser dijîn jî mezna ya wê ne bi qasî libek qûmê jî. Mirovê ku li ser vê dinyayê heyata xwe dibihîrne jî li ber îhtişama fezayê wekî ku qet tune ye. Lêbelê mirov pir caran bêyî ku li van bifikire xwe wekî heyînekî gelekî mezin dihesibîne, dikeve kibrê û heyata xwe dibihire. Ji bîra dike ku ebdekî aciz ê Xwedê ye û wê rojekî bimire û here huzûra Xwedê û wê hesab bide. Ev jî nebese heta ku jê tê ji bo vê dinyaya ku ne biqas libek kûme jî dikeve hirsê.
beri ku here ahirete xwedê miheqeq ew ê lawazî û acizbûna wî nîşanî wî bide. Heger bi ciwanî nemire, aciziya herî mezin ku wê li heyata dinyayê bibîne pîrbûn e. Piraniya mirovan bi ber bayê heyata rojane ketine û diçin. Di hundirê vê bezê de zeman diherike û diçe. Roj, meh, sal, wekî vekirin û girtina çavan derbas dibin. Mirov jî di nav zemanê de pîr dibe. Lêbelê mirov dixwazin vê rastiyê ji bîr bikin. Ew dibêjin qey wê hîç pîr nebin. Lêbelê ev rojên ciwaniyê ku hay jê heye wê qet dawiya wan neyê gelekî kurtin. Hema her kes pê dizane ku ew ê rojeke pîr bibe. Lêbelê mirovekî ciwan vê mijarê timmî ji xwe dûr dike. Li xwe danîne ku ew ê rojekî bibe yekî pîr, bêhêz û aciz. Van her du mirovên ciwan ê ku di sûret de hûn wan dibînin, xwediyê rûkî xweşik, cildekî paqij û birqandî û diranên şewq ji wan diçin. Lêbelê tiştekî piçûk tê ji bîr kirin. Ev sûret di sala 1955 de hatine kişandin. Ev cot dema ev sûret hatin kişandin, bi gumanekî mezin ne anîbûn bîra xwe ku ew ê rojekî pîr bibin. Lêbelê îro nêzîkê 5 sal di ser re bihûriye û xweşikbûn û ciwaniya di sûret te şopa wê jî lê nemaye. Zeman her tişt hediman diye, ev kanûnekî dinyayê ye. Wekî nimûne porteqaleke xweş bi bêhn bi demê re dibihûre û çirûk dibe. Sêvek di demek kurt te xerab dibe. Xerabûna xweşbûna mirov jî gelekî hêsan e. Çermê ku li ser xweşbûna mirov para pir awê ye, gava dem dibihûre, ew jî vezlana xwe winda dike, tenik dibe û dadiliqe. Cildê ku wextê ciwanê dibiriqe û şayîke, bi pîrbûnê re diqermiçe. Wekî ku axeke hişk jîndetiya xwe derhalê winda dike. Çermê yekî ciwan ragirtiye. Gava bi serê tiliyan bê eşkandin û berdan, derhalê tê halê xwe berê. Lêbelê çermê yekî pîr diqermiçe û dimîne. Bi pîrbûnê re por spî dibe û diweşe. Hemî uzwên bedenê para xwe ji hedimanina pîrbûnê digire. Wekî mîsal, poz û guh bi zemanê re dadilqin. Hew nexuyabûna derve, bîsna wî jî pîr dibe. Ji ber serên hücreyên sinîr de hücre xwe nûh nakin, her ku sal zêde dibin, di hemî uzwên bihîstinê de
hinek wendabûn têde çêdibe. İnsan gava pîr dibe, hindik dibîne, hindik dibîse. Hediman û texrîbatên ku li bedena mirovên pîr tên dîtin ji fanîbûna heyata dinyayê re nimuneyeke gelekî baş e. Navdar, sanatçî, stêrên sînemayê yan jî polîtîqevan di ciwaniya xwe de bi xweşbûna xwe dinya li xwe heyran hiştiye. Di dema pîrbûnê de tê guhertin, hêz û xweşikbûna xwe bi yek carî winda dike. Wekî nimûne, sporciyên ku çalak û jêhatî ne, gava kal dibin, dest û piyên wan zor digirin. Li vir ev meşhûrên ku hûn li halê ciwanî û kaltiya wan temaşe dikin, belgeyên fanîbûna dinyayê ne. Rojekê wê çermê we jî eynen wisa bibe, yan jî gava hûn li mirêkan binêrin, eynen hûn ê sûretekî wisan bibînin. Mirov di umrekî ciwan de hê ku gelek planê wî jî ji bo rojên bê hebin, dibe ku ji nişkeve nexweş bikeve û bimire. Îro bi milyaran mirov bi kanserê yan jî bi nexweşiyên ku rehetbûna wan tune ye bi ciwanî dimirin. Gelek mîkrobên ku çareya wan nehatiye peydakirin hene. Vîruseke piçûk têra mirina mirov dike. Garantiyeke mirov tune ye. Rojekê bi nexweşeke wisan nekeve. Wekî nimûne reheke me jî bêyî ku sebebek hebe, dibe ku ji nişkeve biçire. Ev lekeya piçûk ku hûn niha di fîlmê rondkenê de temaşe dikin, reheke wanî çiriyayî nîşan dide. Derzanina vê rehê piçûçik di mejî de xesareke mezin derdixe. Xwîna ku tezîxa pir dibe, hücreyên mejî dikuje û mirov di umrê mayî de seqet dihêle, bi felcê yan jî ji hêla aqil ve kêm dibihêre. Wekî nimûne ev sûretê ku lê temaşe dikin, ji zanîngeha Cambridge şagirtê hukûqê Jeremy Coase ji bo rojên bê gelek planên wî hene. Lêbelê rojekê li odaya profesorê dixebitî, ji nişkeve ji xwe çû û ket erdê. Derhal wî rakirin nexweşxaneyê. Reheke mejiyê wî çiriya bû û xwîn çûbû ser mejiyê wî. Doktoran derhal wî rakirin emeliyatê. Lêbelê di mejî de xesareke mezin çêbû. Demeke Kurd hafızeya xwe bi yek carî ji bîr kir.
خبات ویا زانیگه و خیال ویا ابوقاتیه بداوی هات ایدی چه تشتی که دید آن دبهیست پشتی 5 دقیقان جبیر دکر جبر به چه تشتی که دکر مجبور دخست تیبه بوی حدی جبو ببیر به 5 دقیقان برینان خواربو نخواربو مجبور شریطا تیبا خواه ودگران سری دروژن بیده خواه جبو ابوقاتیه که سرکفتی آماده دکر جنش که و کت دست عاجزتیه که اوسا کو 5 دقیقه بری نزهات بیراوی بو مروه کی محتاج آلیکاریه اف صورت ای خورته کی 21 سالیه کو جیره دبیجن هنری ده لوت بینر گاوا اف صورت هات بو کشاندن او لزانیگه شاگرته کی جهاتی بو گاوا پل 42 سالیا خواه کر یکی باو 2000 کان و دکار خواه ده جهاتی بو سر اسبه که روی خواه پوچ هست که وقتا کچو دکتر این دبه روی وی کانسر بویه پشتی دمه که کرد کانسر چاوی چپه به یک جاری پیچا ده اکران ده توشیگو سوزاکی کو به اصل خواه ژاپونه کارمنده که جهاتی بو زواجه که وی یه به دل وی هبو لیبل روژه که پشتی نخوشه که ده آلیه که مجیه وی ده خساره که مزن هات میدانه روژه که بره جنه که بغرور او زنگین بو پشتی وی نخوشیه بو مروه که کم زکا احتیاج خواه هری پچوکشی نما کار بو بینه جی جبر کو حافظه خواه تف وندا کر کاریره کو تمنا عمر خواه دا بویه تو فیده نداوی ایجار لهمبر وان حقیقتان دوی مروف بفکره کو هاریسبونا حیات دنیای چه قاس بفیده دوی زانبه کو تشت خودی وانه جبوور امتحان کرن بوی هاتیه داین ایکو مروف خلقان دیه خوده او ایکو وی جهمو تالوکیان دپارزه جی خوده کو خوده بخوازه نخوشین کو آرزبونا مروف بینه بیراوی دده بدنوی چونکی دنیا جه کو خوده جبو امتحان خلقان دیه لوی میدان امتحان کسی لگور رضای خوده دهرن کسی لگور امروی خوده احلاقه کی باشن اوی ابدی ده جنت دبن کسی تخیطیه بکه چند 10 سالیات دنیای به حیات ابدی و بگوهرن لدنیه و آخرت جکیماسیان، عاجزیان و تنگاسیان خلاصنا لحياة الدنيا تالوكين لبندا مروفن تاني ننخوشينه مروف بقضايا كدبه بمره آن سقط بمينه روزنامه هر روز به آگاهین قضاین و تجنه مروین دوان آگاهیان ده بری بمرن بگاوه که مرنوان ند بیراوان ده بوشی گلک پلانین وان این کو
di demeke nêzik de bînin cih hebûn. Di demeke ku xwe bi destê beza rojane ve berda bû, di qezayê de mirinê hatibû ew zeft kiribû. Muhtemel e ji van mirovên ku niha li vî fîlmî temaşe dikin jî ya bi ciwanî yan jî ji nişkeve ên ku ew ê bimirin henin. Hûn jî dibe ku ji van mirovan bin. Dibe ku ev fîlm berî mirina we mirinê bîne bîra we û ji bo we li axîretê bifikirîne îqaza dawî be. Ecza ku mirov di heyata rojane de pêrgî wê tê, delîleke din e ji fanîbûn û kêmbûna heyata dinyayê re. Mecbûr e ku ev beden dewamî bê paqijkirin, xwedîkirin û vêsandin. Mirovên ku xwe pir bedew dihesibînin û dikevin kubrê, sibehan gava radibin qet jî xweşik xuya nakin. Bira mirovan a pir van kemasiyên ku me ji martin wan gelekî normal dibînin. Nafikirin ku çima wanê acizin û muhtacê xwedîkirin û paqijiyê ne. Belê heger Xwedê bixwesta tu nexweşî û kemasiyên mirov wê çê nebana. Ji xwe heywanên din bi qasî mirov nemuhtacin. Wekî nimûne çîçekek tevî ku ji axeke reş dertê û li xwe miqatebûn çi ye nizane, cardin jî her gav paqij û xweş bêhn dide. Heger Xwedê hez bikira, ew ê ji mirov jî di seranserayê heyata wî de mîna çîçekekê bêhna xweş jê bihata. Yan jî ew ê qet nexweş neketiba, ew ê tu carî jan êş nas nekiriba. Lêbelê sebeba wê ji bo acizbûna xwe bilxusûs kêm, zeîf û muhtacê xwedîkirinê hatiye afirandin. Di vê dinyaya ku ji bo îmtîhanê hatiye xulqandin, her tişt mehkûmê pîrbûnê û nemabûnê ye. Nîmetên heqîqî û ebedî li canibê Xwedê ne. Xwedê di sûretê hedîd de rastiya heyata dinyayê wisa tîne bîra mirovan. Hayê wê jê be heyata dinyayê hew lîstikek û verqilîneke ji kêf, xemn, fexra di nav we de û ji xwestina pirbûna zarok û mal e. Wekî mîsala baranekê, zeviyên ku bi wê digihên kêfa cotkaran aniye, dûr e hişk bûne. Tehew dît ku bi yek carî serî dîne, bûne pûşê avêtinê. Li axîretê jî ezabeke çetin û ji Xwedê xwestina mexfîret û rizaya wî heye. Heyata dinyê ji xeynî metaekî xapandinê ne tutuşte. Tevî nexweşiyan, aciziyên bedena mirov û pîrbûnê delîleke fanîbûna dinyayê din jî heye. Afetên tevî. Dinya bi afeteke ku ji fezayê were rûbirû ye, stêrkên dirijin.
فلاکتک وسا بری هاتبو سر مروان لگور اهل فنه لیکتنک وسا بو سبب قربون نسل دینازوران هرگاف دبک و سترکک به لدنیک اوه لداویه تنه پرسک مایه کنگی تالوکه کو هرگاو لبنده دنیای میه الهام دای فیلم هولیووده ده فیلم بناوه آرمگدون ده بحث از ترکن رجیایی ین کو حدماندن مزن بین میدان تکرن فیلم بناوه دیپ ایمپکت یعنی لیکتنا کورجی بحثا مجالک وسط که سترکک رجیایی دکبه اوکیانوسه که و پیلن آوه باجارکی دا کرتینه اف سناریو هر یک نخوش کرنکن چونکی هر گاف دبکو تالوکه که وره سری دنیای همه اگر ام مزنیا دنیای مینا سیوه که بحث بینن طبقه کو ام لسرن بقاسی قالک سیوه ایجار طبقه کو ام لسرن او قاستنک و لاوازه و تزیقه جدر و برحتی دکاره و بچرینه تالوکه هوج اسمانا نایه دبنه لنگ ما بخده و طبقه تنک آروی زمین آکول سرن مگمایا کو حرارت آوی به هزاران درجه گرمه دبنده در نتیجه حرکت ولکانیک ده جار جارنا مگما دکوه سر روی زمین دنیا ده حقیقت ده بطایه که خواه گرداییه جوخه جارنا چیاین به احتشام به تزیقا پیلین جبن اردتین دتاقه ده حال وانی ده جغینی غوه تو ریه کدن لبر بنی آدم تونیه
zelzele warê ku mirov li serin dikarin bi carekê bi erdê ve bikin yek. Ev avahiyên ku mirovan ew bi îxtîfar lê kirine, bajarên bi îhtîşam ji nişke ve bi erdê ve dibin yek. Li ser rûyê zemîn nêzik her 2 deqîqeyan zelzeleyek çêdibe. Lêbelê gelekî wan hêdîne, mirov di wan de nagîhin. Lêbelê bi hezkirina Xwedê, zelzeleyên ku dinyayê hemî bihejînin, dikarin dawî li heyatê bînin, ev hejanên ku ser rûyê zemîn bi yek carî xerab bike, pir hêsan çêdibin. Ji xwe şiklê rûyê zemîn ku bi şikesteyên fayê û bi valayiya navbera tebeqeyan ve tijeye, her gav dibe ku zelzeleyek were meydanê. Mirov gelek caran zend dikin pêşteçûnên teknîkî, tecrübeyên heyî, ew ê pêşiya van felaketan bigirin. Lêbelê xebata ku ji bo zerar ji van felaketên tebî neyê dîtin tê kirin, hiç tu feydeyê nade. Numuneya herî nêzik ev e. Sala 1995 zelzeleya bi şîddet a ku li bajarê Kobe li Japonyayê çêbûbû. Li Kobe, Japonan avahiyên li gor zelzeleyê çêkiribûn. Lê bi vê zelzeleyê re wekî ku ji kaxezan bin hedimîn. Japonan ji bo çêkirina sîstemekê ku berî zelzele çêbibe mirov hişyar bike, bi milyaran dolar li lêkoliyan xerc kirin. Felaketa ku ji ciyekî hêvî jê nedikirin hat, berê ew texmîn nekiribûn. Avahiyên ku digotin zelzeleyê xurtirîn jî nikare biwan, mîna kaxezê hatin hev. Zelzele yek cana dibin sebebên felaketine din. Zelzeleyeke ku di zemîna okyanusê de çêbû, bû sebeb rabûna pêlên ku ji wan re tsunamî dihat gotin. Ev pêl qiraxan bi yek carî dihedimîne. Ev pêlên dihedimînin, carna tesîra wan digihîje heddê dehşetê. Bilindiya pêlan digihîje nêzîkî 30 metreyî. Kes nizane çawa dibe, ji nişke ve radibin. Tarîxê pêde bi 100,000 mirov ji ber van pêlan heyata xwe winda kirine. Pêlek wisa bi rehetî dikare bajarek peravê winda bike. Menzereyên ku hûn ê pîsteke din temaşe bikin, bi kamerayên ku di garaja oteleke li rex behrê hatiye avakirin de bûn hatiye kişandin.
piştî bîstekê pêla dudiyan lê dikeve. Hedîseyên hewayê ên mîna bahoz û bager li rûyê dinê gelek caran derdikevin. Ev bayên tirsenak, hêza wan carna digihêjek û xaniyan, bînayan, daran, dîrekên ceryanê, trembêlan û mirovan dipengizîne û berbat dike. Zaryên adem li hember hedimandina ku bablîsok tînin meydanê bêçare ne. Bajarekî nûjen piştî bahozeke dijwar bi erdê ve dibe yek. Yad û koşkên ku xwediyê wan bi wan îftixar dikin, dike lot û wêran dike. Baranê dijwar dibe sebebê rabûna robaran û lehiyan, çi dikeve ber wan bi yek carî windan dike. Tarîxê pê de bi milyonan mirov piştî afetên tepî heyata xwe winda kirine û piraniya van guman nedikirin ku ew ê bi vî awî dawiya wan bê. A mühim ev afetên ku mîna hişyarkerekî mirinê tîne bîra mirov û fanîbûna heyata dinyayê nîşanî wan dide, ders û îbretê jê bigirin. Divê mirov li ser wan bifikire û fan bike ku dinya ne ciyê mirov berdewam lê bimîne û ne hêjaya mirov ji bo wê hirsê bike û xwe pê girê bide. Di tarîxê de bi sedan hedîse û îbretên ku fanîbûna dinê û nêzîkbûna mirinê nîşan dikin hene. Di sala 1912 de hedîseyek ji ewên bi îbret di tarîxa dinyayê de felaketa behrê a herî mezin hatiye meydanê. Ji nav keştiyên rêwiyan ên heta wê rojê hatibûn lêkirin, Titanic a herî mezin û lûks bû û îftixara İngilîzan bû. Keştiya ku 55 metre bilind û 275 metre dirêjaya wê bû, ji alî teknîkî ve gelekî rind hatibû tenzîm kirin. Gelek mirovî ji bo Titanicî digot ne mimkûn e xerx bibe. Lêbelê keştî di rêwîtiya xwe ya pêşîn de li çiyayekê ji qeşayê qelibî û birîn bû û bi şiklekî xerab di ava Atlantikê de çû xwarê. Ev felaket piştî 90 salî ji fîlmê Hollywoodê re bû mijar. Ji 2200 rêwiyên wê 700 kes xelas bûn. 1500 rêwî di nav ava wekî qeşayê de berpitîn û candan. Ji bo bi çavê ne mimkûn e xerq bibe li keştiyê dihate nêrîn, gelek hindik filîka bi xwe re biribûn. Di nav ên mirî de zengînên İngiliz ên meşhûr û esilzade jî hebûn. Ev hedîse
جارek din da nîşan ku mirov tu carî nikarin pêşiya qedera Xwedê bigirin. Faciaya Tîtanîkê wekî îbreteke tarîxî bi me da nîşan ku kesên bi zenginiya xwe kibir dibin û ji bîr dikin quweta mutlaq li cem Xwedê ye, felaketeke çawa tê serê wan. Xelkê Pompeyî jî wekî nimûneyeke din ê meşhûr e ji bo wan kesên ku ji ber zengîbûna xwe ji ser xwe çûne û piştî wê jî wêran bûne. Li gor tarîxzanan 2000 sal berî niha berpalên Vezûv bi baxan ve pêçayî bû. Bajarê Pompeyî jî di navbera vê berpalê û behrê de hatibû avakirin û piranî zengînên Romayê dixwestin lê bimînin. Hayata Pompeyî li ser sefahet û dalaletê bû. Herculanum a cîranê wê jî bi eynî awayî bû. Belê di tarîxê de teqîna volkana herî meşhûr ev ciyên xweş ji meydanê rakirine. Mirovên van bajaran ên ku bi ariya volkanê bûne kevir, heyata wan a nelirê bi her şiklê xwe lê tê dîtin. Medeniyetên berî roja bisedan belkî bi hezar sal heyat buhartine, zenginiya wan tu feyde nedaye wan. Tiştê ji wan bişûnde maye, şopa wan a bi îbret e. Xwedê her gav û li her derê qadir e ku ezabekî jê dijwartir bide temkirin. Xwedê di sûretê Rûm de wisa tîne bîra me ku divê em îbretê ji rewşa qewmên berê bistînin. Ma naçin li ser rûyê zemîn nagerin, bi vî awayî ew ê bibînin aqibeta qewmên berî wan çawa bûye. Ew bi quweta xwe di ser wan re bûn, ax serobin kiribûn û ji avakirina wan bêhtir ew avakiribûn. Qasid jî bi delîlên eşkere ji wan re hatibûn. Nexwe Xwedê zilm li wan nedikir, lê belê wan zilm li xwe dikirin. Li cem van bajarên ku heta vira behsa wan hate kirin, ji xeynî wan rastiyeke din jî heye. Divê mirov li ser bifikire, mirina mirov bi xwe ye. Piraniya mirovan ji fikra mirina xwe direvin. Nafikirin ku ew ê rojekê êdî li dinyayê nebin. Lê belê mirinê hawirdorê mirovan pêçandiye. Di midetê vî fîlmî de wê 6 mirov li welatê me bimirin. Mirov di heyata xwe ya rojane de mirinê bi çavê xwe nabîne. Mirin îro di televîzyon û sînemayan de wekî unsura heyecanê tê îstîmal kirin. Lê belê mirin dawiya her mirovî ye û xelasî jê tune ye û rastiya heyata dinyayê ya herî mezin e.
حتی ایرو لسر روی دنه به میلیاران مروف هاتنه و مرنه. اف اسکلت هون تماشا دکن هر یک جوان زمانه کی مروفه کی کو ایدئالن وان مالباتن وان جبو پیشروج پلانن وان هبو. لی تشت جوان بشونده ما هو هستین وان این کو لموزیانتین بخشاندنه. مروفن کو 100 سال بری نها لحیات بون ایرو همه یکشی نمایه. نزدیکی 100 سال شون و اف مروفن کو ایرو هون لوان تماشا دکن اوه بمرن. هو نه او تنه این هون ناس دکن هون زانن هنه این هون جوان حز دکن حز ناکن مروف همی و بوان ره هونه جی بمرن. چونکی ساعت دست و آن آدیوار و هر کو لیدخه و بچکیدن نزیک دما مرنه دکه. ده اصل خوده تیگه ها جیره تیگوتن زمان جبو مرنا مروان جمارتنا برپاشکیه. وکی نمونه اف مروون نها لوی فیلمی تماشا دکن چند روز، چند ساعت، چند دقیقه عمروان مایه اشکره و هر گاو اف یکونه بشون و بربر صفر و دچه. دل میه کو بسالان داویجه اوی بسکنه. او نفس خوی داوی هونه بدن. مرن و به لواب قلبه. بدن او زو سار ببه. پشتی مرنه ساربونا بدنه که کو به کامera ترمال هاتیه کشاندن هون ده اکران ده لی تماشا دکن. گرما وجود به سرعت دکوه و مرن بدن سفت دکه. تا براست آکو اوه دائمی بردوان بکه تثبیت که. هر مروف پشتی مرنه به خلقانه که نو اوه وره بروح کرن و او لحضور خوده حساب بده. ده حیات دنیا ده ایکو جدل ایمان بخوده آنیه اینکو ده حد ویده بونه عبد اینکو لخطاین خواه پشمان بونه و توبه کرنه اوه لنیمت بجمار این جنت راست بین. اینکو خملین دنیای فانی دسر رضای خوده و حیات آخرت را گرتنه جی لعذابه کی کو قط بیراوی نابن اوی راست بین. مادم وانیه دوی مروف به خمل حیات دنیای و نخاپه. تو خملین دنیای جمروف را نکاره ببین مقصد وانا آنجاخ آلتن. مقصد مروف اصلی اوه کو جو خوده ره ایکو وی خلقاندیه و جور بجور نیمت دانوی ببه عبد و لرزایوی بگره. دوی مروف زانبه کو همی تشت دنیای فانیه خوده جی ای بیداویه. ده آیت که قرآن ده خوده ده حق راستی حیات دنیای ده بوساد بیجه. لسر روی زمین هر تشت اوی وندا ببه جغینی روی رب تی خودی جلال و اکرامه تنه اوی باقی بمینه.
دوی فیلمی ده ما لحیات دنیای ونری و بدلیل اشکره مدید اف دنیا جیه کی موقته و همی تشت دنیای داویه که وان هیه داویه مروف جه هیه هر مروف دور نزیک ایله او پرگی راستیا مرنه بی و لویدنه چه تشته کو او خودی وانه او لپی خو بهله و هر آخرته جبو خملن دنیای ین فانی کتنا هرسه جبو ترکرنا دین و بهارتنا حیاتک به احتراس تنگزار و به اندیشه انسان دخه خسارا هری مزن مروف دوی خو باوجه خوده بوی اولب به و لگور اخلاق کو دایوی حیات درباس بکه لبر مروفن دلنزم وشبین تبهور و آلیکار به دوی درست جدل فداکار و به عدالت به انسان خوده وی احلاقی اوی نفس بخیل خا خلاص بکه و مروف آنجاق بویره دگیج خلاصیه خوده دو قرآن ده وسا گوتیه که جه چافتنگی و بغلتیا نفس خواه خلاص بکه او گهشتیه خلاصیه دبکو اف فیلم بری مرناوه و مرنه بینه بیراوه وجباوه لسر آخرت بفکرینه هشیار کرنا داویه